Hêzên Yekînên Parastina Gelyapega bilançoya operasyonên xwe û êrişên rejîma Sûrî û yên Tirkiyê di heyva tebaxê de di rêya daxuyaniyekê de ragihand. Navenda ragihandinê ya Yekînên Parastina Gelyapega diyar kir. Govan di heyva borî de çar operasyonên leşkerî pêk anîn û hejmara pevçûnan 39 bûn û encamên 7 ji wan operasyonan nehatin diyar kirin. Hejmara kuştiyên li dijî Yepege gaha 162 an û 8 termên kuştiyan jî ketin bin destên hêzên Yepege de û 7 cegdar jî hatin dilgirtin. Di daxuyaniyê de hat, ku artêşa Tirkiyê di heyva tebaxê de 17 caran êrişî Rojavayê Kurdistanê bi çekên giran kirin û di encamê de 4 welatiyan jiyana xwe ji dest dan û kêmanî 5 welatî jî birîndar bûn. Di daxuyaniya Yepegê de hat, ku di heyva borî de 19 tirimbêlên leşkerî yên çekdaran hatin têkişkandin, 13 jiwan barkirî ji teqemeniyan bûn. Daxuyaniyê dom kir, ku di wan operasyonan de 30 şervanên Yepege şehîd ketin. Di berdewamiya daxuyaniya xwe de Yepege diyar kir, ku Ketîbên Îslamî bi dehê caran êrişî taxa Şêx Maqsûd ya Helebê û gundewarê Efrînê kirin û tê de topên hewnê bi kar anîn. Û di encama wan êrişan de gelek ziyan gihandin mal û milkên welatiyan. Li ser êrişên rejîma Sûrî jî Yepege diyar kir, ku di 16 heyva tebaxê de rejîma Sûrî êrişî bargehên hêzên asayîşan li bajarê Hesekê kirin û şer di navbera her du aliyan de derketin holê. Û di wî şerî de rejîma Sûrî firokên şer bi kar anîn, her wiha taxên bajêr bi hovîtî bi topên hewnê û avê şitokê tobaran kirin. Û di encama şer û tobaranê de 17 jî leşker û mîlîşên rejîmê hatin kuştin û kêmanî 107 jî leşker û mîlîşên rejîmê hatin dilgirtin. Di heman şerî de jî 14 şervanên Yepege û 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û derdora 134 ji malên welatiyan rastî ziyanên mezin hatine.